قەدەغەیەکە چوون و هاتنە ڤەکری لە سێتاخێن عەفرینە ڕۆژاوای کوردستانê bê diyarkirina sedeman hata ragihandin. Di hişyarnameyeka nivîskî de kuş aliyê ofîsa ewlekariya feyleqa sêyan ya grûpên çekdar li Efrînê ve hatiye morkirin. Bang li welatiyên her sê taxên Sîna Ew, Eşrefiye û Tirindeyên Efrînê hatiye kirin ku çûn û hatin piştî demjimêr heşt tê êvarê qedexeyê li jêr gefa Sizedanê. Hişyarnameya ofîsa ewlekarî ji sê xalan pêk tê. Xala yekem çûn û hatin piştî demjimêr heşt tê êvarê li her sê taxên navbûrî qedexeye û her kesê ku lê kolanan bêdîtin piştî demjimêr heşt wê werê Sizedan bi tometa binpêkirina biryaran. Xala duyem divê her malekiyan evahiyek çirayekê li pêşiya dergehê xwe danê ji bo rêgirtin li pêş proseyên revandin û diziyê. Xala sêyem qedexekirina çûn û hatinê ji çarê vê mihêve dest pê kiriye û ta demeke ne diyar wê berdewam bê û bang li welatiyan hate kirin ku hevkariyê ji bo cêbicêkirina wan biryaran bikin. Ji derekê taybet ji nava Efrînê şarkêra ragihand ku sedema wê qedexeya çûn û hatinê vedgerê berbelavbûna dizî û talankirinê. Her wiha vedgerê wê çendê ku çekdar li nava bajêr wê girêdayî bê grûpan ve li ser keyfa xwe çûn û hatinê dikin û astengî û binpêkirinan pêk tînin. Lewma ji ber wê yekê ew biryar hata standin da ku rê li ber wê bêserûberiyê werêgirtin. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê rojana talankirin û girtin û revandin û standina pereyan ji welatiyên ku dixwazin vegerin ser mal û milkên xwe têne rûdan. Welatî jî navbera binpêkirinên grûpên çekdar û teqîna mayînên ku ji aliyê çekdarên pêde ve hatibûne çandin beriya ku ji Efrînê werine derkirin. Di jiyaneka aloz da derbas dibin û bidehan welatiyên sivîl bûne qurbaniya wan teqîn û binpêkirinan.